Xeleka din gehiştine ku xeleka duêj English course. Di vê wanê de an di vê xelekê de ez dê behsî part of speech kem, beşên axiftinê. Beşên axiftinê me heşt hene, noun anku nav, pronoun cihnav, verb kar, adverb hevalkar, adjective hevalnav, preposition awilferman, conjunction alavên pêkve girêdanê, interjection alavên sersormanê. Helbet ev e gelek girîng in di zimanî de çunkî her axiftineka hebitin yan jî her risteka hebîtin ji van beşên li xwarê pêk têtin. Ez dê bi behsî hemiya kem pitir tefasîl û pitir şirove kirin. Ya yekê jî em dest pê bikeyin noun e anku nav. Nav çi ye di îngilîziyê de? What is a noun? Nav çi ye? A noun is a person, place, thing, idea or animal. Nav kesek e, cihek e, tiştek e, hizirek e yan giyanewerek e. Dê nimûna jî deyne hewe hindek example. Person, kes, wekî cowboy, gavan. Gavan kesek e, cowboy personek e. Her wisa cih, place, bo nimûne church, peristgeh, ew cihê mirov peristinê tê ve diket. Thing, tişt, wekî bal, wekî hîn tu wêneyê de dibînin, tape ye. Her wisa me hizir jî hey, justice, dadperwerî anku edalet. Du mehî jî giyanewer wekî hîn wê pişîka ciwan dibînin, cat yan jî pişik. Her wisa me hindek nimûnê dî jî hene, bo nimûne wekî hîn li serî dibînin, ew ê bi sorî, person, place, thing, idea, abstract, animal. Her wisa çendî nimûnê nimûne her personî me hindek nimûneyên de, bo nimûne ma teacher, mamosta, student, qutabî, nav jî bin navên kesa bin, guhdar, Şîlan, John, hemî nav in. Her wisa cih wekî hîn dibînin, Duhok, Australia, office, hospital û heta dimahî. Thing jî wekî hîn dibînin, table, chair, door, tree, phone. Her wisa me hiziriya hey, abstract e. Biraq hizirê ve ma çekirî der hest anku tu neşê her pênc hestên xwe hest pê bikey. Anku neşê gulê bibî, tu neşê bibînî, tu neşê bihên bikey, tu neşê tam bikey û her wisa tu neşê dest bikey. Bo nimûne happiness. Happiness bextewerî ye. Tu neşê dest bikey, tu neşê tam bikey. Anku tu neşê her pênc hestên xwe hest pê bikey. Hezêkirin, hatred, bo nimûne love anku hezêkirin, hatred, kerwokî, bravery, wêrekî û freedom azadî. Her wisa animal, lion, lion, dog, grasshopper, monkey, swan. Ev bû wana evro ez hêvîdarim hewa mifak jê wergirt bîtin û her comment û axiftinek û yan jî rexnek we hebitin dê keyfxweş bîn û ez hez dikim hîn kanalê me li ser YouTubeê Zîrek Ey Cebar subscribe subscribe bikin û her wisa pageê me jî Hizir û Peyv hîn like bikin. Spas bi hewa û bi xatira hewa û xwedê digel hewa bit.